Dema we bi xêr be şopînerên hêja û delal. Em careke din bi hev dûr e ne bi xelekê nû bernama xwarina malê. Xeleka me îro xwarina me miloxiyê û birinc e. Ji xwe miloxiyê mukewînatê wê na sengek ferûcê ye. Li vê derê sîr li cem me yê dora 7-8 liva ye. Hinek bîber têvê ye. Vê de îsot e, kizbera ye û xwê ye û hinek leymûn dize. Me re min heta dawê xelekê em ê hevdûr pêşkêş bikin. Me li vê derê me senge xwe hûr kin. Ogon dibînin. Dibe wilo hûr bin. Carnek jê hijê dikêne Senga wêna hûr bi hinek jî girs hijê dikêne herê ku ser xwestiya malê. Rastî xwarina miloxiyê jî gelekî sihî ye, gelekî baş e. Çi şînkayî be gelekî baş e. Faideyê wê hene. Bêdriyana me hazir kir. Em ê ana sega xwe pewcê em ê raqelînin. Em ê reşik zeyt lêkin. Em ê li vê derê jî miroxiya xwe bi ava cemidî bişon. Rastî ez nanisihînim hinek jê bi ava germ dişon. Bi ava germ gelekî demûj digire. Em naxwazin bi ava cemidî hûn ê ana netîceyê bibînin. Wek hûn dibînin miroxiya me ziwa tê. Ana min li vê derê me serê xwe hûr kin. Em ê vê derê sîra biqeşêrin. Hûn karin libê hûr hûrî jî çêkin bi kêrê jî hûr bikin. Em ê reşik xwe lêkin. Vê xwarina miloxiyê bê sîr nexweş e. Vê de merhesî me bidin alîkî. Me xwe lê zêde bikim. Yani hinek ji ma jî hez dikin lê zêde bikin bes ê me ma jî lê zêde nakin ji ber ku sênga firûcê zêde yî li cem. An vê de cem raqeliya ez ê miloxiya xwe bavêjim nav. Zeyan vê derê zemtibiratê xwe zêde bikim. Kizbera û îsot. Ji me berê eyar kirî kevçîk kizbere kevçîkî mezin û îsota sor ji xwe kevçîkî biçûk me xistê. Min vê de baş raqiliye. Em ê ana sîra lê zêde bikin. Û me bîber jî lê zêde bikin. Ji xwe em leymûn dîsa naxînê ji ber ku çir dike bihên li dawiyê. Ara me ava xwe jî lê zêde bikin. Me tas av tenê xistî. Ber ava me ne zêde be. Em ê devê bigirin. Bir agirê wê jî hûr be. Temaşevayê me hêja delal ji xwe em ê birinca xwe jî hezir bikin. Em ê çekî birinca xwe raqelînin. Birinca xwe me berê şiştibû me ziwa kiribû. Em ê bihên di deqa behra qelpçekî. Me naxuya xwe lê zêde bikin. Em dikarin vê carê macikê jî lê zêde bikin. Em ê ava xwe lê zêde bikin ca. Ji xwe her tasek birinc du tas av kevê. Heta cem birinc bikele em ê dura kêm bikin. Min vê de binixumînim birinca xwe. Ana min vê de bi hev re mîzalata xwe hezir bikin. Şixwana li vê derê mîzalata xwe hezir bikin. Heta miloxiya me û birica me çêbibe. Mîzalata xwe girs çêkin. Salata me kir dibes divê tenik be. Bes min bacayên lêvî li xetekê lêxim. Wekî de min xetê xwe zirav çêkim. Bugün dibînim. Divê love. Divê dem ecem xwe kirin. Min xêra jî eynî nefsayê min çêkin. Min dinê vir derxin. Dîsa xetê zirav. Ew jî wala xwe dide. Ji xwe min birinca xwe û miloxiya xwe mirin û min dîsa zalata xwe vegerin. Çekî devê miloxiyê vekirî bihêlin ji bo avê vexwe. Min vegerin zelata xwe çêkir. Em ê vê derê me hinkî li hev xwe. Em ê tibelatê xwe ser dakin hezir bikin. Piçekî soda sor. Li vê derê kevçîk xwê. ورشة نعناع Ez vê tirê mê zêde zeytûnan lê zêde bikim. û mê dipsiriman. Li vê derê ceme zelata me jî hezir bû. Xwana me dîsa me li xwarina xwe binerin. Li vê derê loxiya me hazir bû. Em karin ana leymûn dizlê zêde bikin. Me birinca xwe jî merin. Birinca me vê de hazir e. Me bitefînin. Xwe me birinca xwe vala kin. Li vê derê em ê birinca xwe vala bikin. Vê de birinca min hazir e. Ama min ji xwe li vê derê min lêbûnê xwe bikim qet. Heta miloxiya me hazir bibe. Jî li vê hazir e. Me wê jî vala bikim. Li vê de milxiya xwe vala bikim. Tevş hazır bû. Xwe îro li vê derê min gihan dawiya xeleka xwe. Em bi hêvî min dilê we be heta xelekê nû min ê kêf û xweşiyê be.